Heyva Sor a Kurd weke ku ji 2012 heta niha kî hatiye avakirin, piranî karê û xebatê me zaten di rewşê awarte de ye. Eger rewşeke koçberbûnê bê, rewşeke şerek bê, birîndarek bê yan jî di rewşê normal de û aram de nexweşek hebe, ambulansek, krîzeke dil, rewşeke bûyereke trafîkê bê. Bi giştî yanî em bêjin di rewşê awarte de berî rewşê rehetiyê Heyva Sor a Kurd di kar û xebatê de ye. Destpêka ku gelê me berê xwe da em bêjin Qamişlo û herêmê Cezîrê bi giştî, Heyva Sor a Kurd destpêkê yekser ji roja ewil de kete kar û xebatê de bi giştî tîmê xwe, tîmê me jî gelek in. Hin jê em bêjin weke stibyanê çêdikin, hin jê miqabilî wê yekser klînîkê gerok ketine tevgerê de. Ji ber bi rastî me dît jî di rewşeke baranê û sermayê û seqemê de bû. Piranî heta ku gihiştine vê derê nexweş ketin. Ji bo rewşa wa girantir nebe yekser klînîkê gerok ketine kar û xebatê de. Yek jê sabit li dozdehê Adarê dima ji ber li wê derê yek berê xwe da wê derê li wir dihate tewcîhkirin û cihkirin. Hem wekî dî jî di klînîkê dî jî nihakê bûne sê ji ber ya dozdehê Adarê kêm zêde li wê derê nema pêwîstî hebû. Her sê klînîkê gerok nihakê di rojane di nav dibistana de digerin. Û hem nexweş hat bînin, doktor wa dibînê jî û tedawî jî dikin. Niha û hefteyeke dî jî wê heft klînîkê dî jî bikevin karê de yê bine neh klînîkê girêdayî Heyva Sor a Kurd di nav va koçbera de bigerin û nexweş hebin gorî pêwistiyê wa tedawî bikin. Wekî dî jî li aliyê dî jî tîmê me yê tibî şîrê zarok a ji ber pêwistî gelek heye zarokê ser şîr hijmara wa jî gelek bû. Ji roja ewil heta niha kê ew jî di nav belavkirinê de rojana belav dikin hem şîr hem ihfada. Weke xwarin jî dihate belavkirin xwarinê rojana ji ber piranî jî heta niha kê xazê wa metbexê wa ew nînin. Xwarinê ku karîbin em bêjin yekser bê çêkirin karibin bixwin hatin çêkirin û belavkirin. Her wiha di dawiyê de giştî em bêjin gelê Başûr, Kurdê ê seranserî cîhanê têkilî bi Heyva Sor a Kurd re kirin, gelek alîkarî gihandine destê Heyva Sor a Kurd. Gorî wilo jî hate belavkirin. Yek ji wan jî Heyva Sor a Kurdistanê ku nêzî 300 hezar dolar da dest Heyva Sor a Kurd. Ew 300 hezar jî bû gelek alîkarî di gelek mijara de. Yanî mînak jê em bêjin bû alîkarî ji bo Heyva Sor a Kurd destê alîkariyê da desta tenduristî nexweşxana gel ku karîbê giştî penabera ê ku em bêjin emelî jî ji war lazim bê ê wekî dî jî nexweşekî normal bê nexweşxane jêr lazim bê em bêjin tiştê kêm weke lîstekê dana dest me ew jî me ji war re pêşkêş kirin. Çi pêwîst jî bê em ê di vî alî de em ê textiye bikin ji bo ew nexweşxane bi giştî bikevê xizmeta gelê me yê Şehbayê û ji Efrînê wa hatî ji ber mijarê tenduristî bi rastî mijarê herî giring e di dema nihakê de û di serma nihakê de ye ya herî muhim em bêjin giranbûnê em bidin beşê tenduristî wekî dî jî gelek rêxistinê ê ku kampanya ava kirin li Başûr gelê Başûr bi giştî li Hewlêrê bê li Silêmaniyê bê li Kerkûkê bê li Ranya bê gelek kampanya çêkirin û dan dest Heyva Sor a Kurd. Xêrxwazê Berzanî jî destê wa sax bê. Alîkarîke gelek mezin ew jî û qenata Rûdawê jî dan gihandine Rojavayê. Ew jî belavkirina wê bi tensîq bi Heyva Sor a Kurd re ye bi hev re. Em gorî em bêjin nerînê meclisê, gorî pêwîstiya ku meclis tîne pêşiya me em belav dikin li cihê ku pêwîst. Û her wiha qenata heşt jî destê wa sax bê gelek spas ji bo alîkariya wa jî sih û di seyare dan dest Heyva Sor a Kurd. Ew jî plansaziya wê wê werê çêkirin û belavkirin, hin jê belavkirin û belavkirin her û her berdewam e jî. Bi rastî em bêjin di rewşa niha kê de kêm zêde tev ku hijmar gelek mezin bû heta niha kê bi cih bûne, sîstemek kêm zêde hatiye rûniştandin. Li Qamişlo nêzî 116 cih ê ku cihê kombûnê ne. Li wa cihê dî jî em bêjin Amûdê, Dirbesibiyê, Dêrikê, Dirbêsiyê cih hene lê hijmara wan ne ûlqa zêde weke Qamişlo. Niha piranî gihiştiye destê hemû dibistana alîkarî. Niha kê di vê heftiya pêşiya me de em terkîz dikin ser ev malbatê di nav mala de ji ber gelek jê sê malbat, çar malbat, pênc malbat li cem malbatekê ne hijmara wan jî gelek mezin e. Em bêjin 3600 heta 4000 malbat tenê di bajarê Qamişlo de di nav mala de bi cih bûne. Li di taxa li Enteriyê û Hilêliyê îro dihat belavkirin. Teqrîben ew jî bi dawî bûne. Plana xwe jî me berdewam bikin. Ev taxê dî jî yê Qamişlo wê bi me berdewam bikin heta ku alîkarî bigihêje destê hemû. Kêm zêde yanî em bêjin alîkarî cih girt. Lê pêwîstiya herî mezin rastî ku ev gelê me pêwîstiya we ya psîkolojî ku vegerin ser axa xwe, vegerin mala xwe de. Ji ber kêm zêde bi rastî yanî dibistan ne cihekî ku sabit însan karî bê tê de jiyan bike. Cihek rewşeke awarte bê rojnê demkî bin dikarin debara jiyana xwe bikin tê de. Lê ne cihekî ku însan karî bê li wê bimênê. Em hêvî dikin di dema pêş de plansaziyek ji wê re jî were çêkirin, her kesek rehet karîbê vegerê mala xwe di bin em bêjin mala xwe ku bi sala ava kiribû milê nefsî em bêjin wê bêhtir ji wa re baştir bê, xweştir bê. Her wiha wekî dî jî çi pêwîstî hebê bi cihê eleqedar tensîq dibê, çi derfet di nav destê me de hebê zaten ji bo gelê me ye. Heta deqa talî jî çi lazim bê, çi pêwîst bê weke Heyva Sor a Kurd em ê hazir bin û em ê alîkar bin.